Tora legerine Google pişti sedu du zamanan Kurdi ji xist nava listeya xwe ya wergerê. Bi vê pengavê Google de êdî bi zaraveyê kurmancîya Kurdî jî xizmetê bide. Rêveberên Komeleya Nivîskarên Kurd vê pengava Googleê wekî mizgîniyê bi nav dikin û dibêjin ji bo Kurdî kîjan gav bê avêtin jî ji bo wan mizgînî ye. Rastî em her pengav, her pêşketina ji bo Kurdî gelekî kevxweş. Çimkî em rast karê Kurdî dikin, pêşketinên taybetî ku dibe pire, dibe navgînek Kurdî bi cîhanê bigihîne, dibe pirek navbera zimanê Kurdî û zimanê cîhanê de ev hemkarî me yani hêsan dike ji me dibe hêsankarî hem jî dibe cihê kevxwasiyekî mezin ku em zimanê xwe nav malbata zimanên cîhanê de bibînin. Niha rast e. Hin nivîskarên Kurd jî dibêjin Kurdî jî êdî di qada navnetewî de ciyê xwe digire û dixwazin piştî kurmancî, zazakî û zaraveyên din ên Kurdî jî di Googleê de cih bigirin. Wergerandina Googleê ihtiyacekî pir mühim e. Belkî xelkê gelek sade hani pir jê îstîfade nekelê kesê ku karê nivîsînê re alaqedar dibin, karê entelektûeliyê re alaqedar dibin, pir ihtiyacekî wan bicîhtîne. Pir normal e ku pêşî bi kurmancî dest pê kiriye. Lê ez wisa bawer dikim ku muheqqiq dê dû wî de soranîşî bê. Li dû wê înşallah zazakî jî tê çünkü êdî kadroyê zazakî jî hêdî digihên wê qabiliyetê. Ji bo ku Kurdî beşdarî pergala werger a Googleê bibe kampanyayê îmzayê hatibû destpêkirin. Di nava sê hefteyan de 25,000 îmza hatibûn berhevkirin. 21 Sibatê Roja Zimanê Zikmakî Kurd vê xizmeta Googleê wekî diyariya Roja Zimanê Zikmakî bi nav dikin û ji Googleê re sipasdarin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amerîka.